1843 nexweşan seredana dezgehên me yê saxlemî kirî di mawê şeş rojê borî de ku bêhnvedan gel cejnê. Belê hejmara kesê hatine niştergerî kirin 56 kiryarê niştergerî hatine kirin. Her wesa bo zarokbûnê 474 zarok peyda bûne li parêzgeha Duhokê ji wan jî 248 keç bûne 226 kur bûne. Ew kesê ku nexweşxana hatin divandin 912 nexweş bûne ku pitriya wan ew bûne bo demê çend demjimêreka yan bo demê rojekê yan kêmtir mane nexweşxanê ve. Ew kesê ku giyanê xwe ji dest daye bi rengekî giştî li parêzgeha Duhokê 31 kes bûne cejna Remezana pîroz de. Hejmara rêdana li parêzgeha Duhokê xweşhalî ve ku li vê cejnê wekî me destpêkê diyar kirî kêmtirîn rêja rêdana li seranserî parêzgeha Duhokê berawird gel her 5 sal borî ya hatiye tomarkirin. 65 rêdan yê giştî peyda bûne ji ketin û sotinê û birîndarbûnê heta dimahiyê. Hejmara rêdanê trombêla ji wan 65 a 17 rêdan bûne ku du kesa giyanê xwe ji dest da. Ji wan jineka 34 salî bûye digel zaroyekê 4 salî ku ji egerê rêdana giyanê xwe ji dest daye. Ew kesê ku seredana nexweşxana sotinê û niştergeriyê ciwankarê kirî li parêzgeha Duhokê 55 kes bûne ku neh kesê ji wan li nexweşxanê hatin nivandin êdî hemî rewşa wan ya saxlemiya baş bûye li nexweşxanê çareserî bihate kirin û hatine derê xistin. 96 kesa peywendî bi xizmeta 122 kiriye ve ragihiştin destpêkê li parêzgeha Duhokê ku 11 wana haletê şikestinê bûne digel 10 haletên zarokbûnê û dîsan 14 haletên dîtir yên cora cor bûne. Tîmên zêrevaniya saxlemiyê li sinorê parêzgeha Duhokê şiyaniye seredana pitir 200 ciha bikin li seranserî Duhokê ku neh cihê şiwana hatine siza hojariyê bihatiye dan.